Ev du roj in ku Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî li Girê Spî û Kobanê li Rojavayê Kurdistanê alîkariyan belav dike. Peyamnêrê Tora Medyayî ya Rûdawê li Kobanê ragihand ku piştî derxistina DAIŞ'ê ji Girê Spî û vebûna rêya di navbera Cizîr û Kobanê de, Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî karwanekê alîkariyan rêya bejayî ragihandine Girê Spî û Kobanê. Ew alîkariyên ku ji 110 ton pêdiviyên xwarinê û 200,000 lîtrên sotemenî pêk hatin, bi deriyê sinûriyê Sêmalka re derbasî Rojavayê Kurdistanê bibûn û ev du roj bûn dezgehê ew alîkarî li Girê Spî û Kobanê belav dikirin. Piştî kontrolkirina Girê Spî ji aliyê hêzên Volkana Feratê û YPG'ê ve, ev cara yekemîn e ku Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî alîkariyan digihîne Girê Spî. Her wiha cara yekemîn e ku Dezgeha Barzanî di rêya Rojavayê Kurdistanê re alîkariya digihîne Kobanê. Di dema borî de jî pênc caran dezgehî bi rêya Bakurê Kurdistanê re alîkarî gihandibûn xelkê Kobanê. Cêgirê Serokê Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî Mûsa Ehmed li Kobanê ji tora medyayî ya Rûdawê re got, armanca wan ew e ku ew xizmeta miletê Kurd bikin. Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî xwe bi ser bilind dibînî bi rastî ku xizmeta miletê Kurd bike. Ev e armanca Barzaniyê mezin bû ku xizmeta miletê xwe biket, ku miletê xwe dilxweş biket. Îro em şanaz în ku dihî û îro jî di nav bajerok û bajerên Rojavayê Kurdistanê de bûrîn. Xelk hate ser rêka me dilxweşiya xwe nîşê da ji bo wî vî karwanê berfireh. Yên alîkariyên Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî ku tu dizanî ev e cara çendê ye em tên Kobanê û tên bajêrên dî lê ve cara yekê ye em tên Girê Spî. Alîkariyên me pêk pêk hatbûn ji 200,000 lîtrên gazoîlê ku piştî me dîrase kirî baştirîn tişt bo wan a bo îro gazoîl bû û xwarina hişek. Û 110 tenê di xwarina hişik bûn ku nîvî bi nîvî bo Girê Spî û bo Kobanê me anî.